Bo êketî bijîn hemû, Kurdîn hemû. Ew êketî ku bo Kurd û Kurdistanê pir biha, bo Kurdayetî û demokrasî û hizbayetiya resen kara û karîger û pir mifa. Êketiyên hizbayetiya resen û nûxwaz û rêbaza zelal û rast û rewa bin. Bo êketiyê bijîn hemû, Kurd bin hemû. Şeydayên rê û rêbaz û dîrîşm û bername û siyaseta êketiyê bin. Hevalên kesperestan nebin. Hevalên rêya mafê çarenûs, semta aştî û azadî û demokrasiyê bin. Hevalên rasteqîneyên kurdayetiyê û êketiyên eyar 24 bin. Heval û hevrêyên sosyaldemokrat û hevalên şane û kert û komîte û malbend û mektebên êketiyê bin. Hevalên kolanên tengotarî û kurerêkên girtî û asê nebin ku bêhn û rengê kesperestî û sîmayê populîstî lê ber xwe kirîne. Ey hevala êketî, madem te ev hizba bi hêza meydana xebata kurdayetî heye, dê boçî keviye pey govenda xwar û varê û tivengên dawatiya yên peyç û milîşyatên elektroniyên êtîm û bêxwedan diteqînin û li jêr nav û dirûşmên nepenî û nexaftî kar dikin. Tu hevalê êketiyê û hevalê Mam Celal be, hevalê kurdayetî û demokratiyê be, heta dûmahiyê bo hemûan biserkeve. Te ji varêbûn û rêladan û dûrkeftinê jê hizbatî, hevalbendiyê çê qazanc kiriye, êketiyê rasteqîne be, derwêşê rastiya êketiyê be. Nebe kuêleyê kes û perist û populîstiyê, endamê sosyal demokrat be, nebe endamê sosyal mîdya gotoy û gotgotkên girîmaneyî, beşdar û endamê supayê elektroniyê fermî û resen û rewa û aşkera yê êketiyê be, ne endamê sponserkiriyê milîşyatên elektronî û navzirandin û sivikayetî û hetikberiyê. Ey hevalê êketî, tu piştevanê hevalê xwe be, digel hevalên xwe xebat û têkoşanê bike, ne teşhîrê pê bikey û destê wî badey, ji ber ku ew jî her êketî ye û dixwazît her êketî bimînît, tu hevalên xwe bê dost û yar û hevrêyên xwe bizane, nek dê peyc û malper û akawntên bê nasname de sivikatiyê pê bikey û komêntên ne ji hejî lê ser binivîsî û bedkariyê lê ser bikey. Axir tu bê wî hevalî û gişt hevalên dî yên êketiyê xwedan sengerî. Ey hevalê êketî! Êketiya nav êketiyê bêparêze, guhdariya edebiyatên êketiyê bike, ku dibêjin, Kes ji me yê zêde nîne û lê ser kesê jî êflêç nabîn. Endamê mala mezin be, ne endamê bazinên çewaşekariyê. Guhdariya mamê êketiyê bike, demê digot, Medhê şehîdan bikin û bê nav û dengên nemiran û giyan bextên rêya mafê çarenivîs bêjin, nek çap û rast medh û senavî û yêdî bikey û rewacê bo diyarda nepesenda pilingên kaxezê bikey. Guhdariya gotina mam bikin demê digot, Serweriya me, mana me, geşekirina me bê êketî niştîmanî Kurdistan ve girêdaye. Guhdariya raspardên mamê mezin bikin demê digot, Eger Mam Celal paye û pêgehek lê cîhanê hebît, berhemê xebata hewa û xwîna şehîdên hewa ye. Hevalên êketî, êketiyê weko bîbîka çavê xwe bêparêzin û geşê bi êketiya nav rêzên êketiyê bidin. Hûn dir û mercanên pirbiha û serekaniyên zelalên êketiyê ne. Derencam her êketî û hem Kurdistan dimînin, her mafê çarenivîs dimînît, rastiyeka negor û nemir û bêdumahî.